di sêzdehê meha duan sala 2012 Nesreddîn Birhik endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê çekdarên PYD ve hate gulebaran kirin û bi giranî birîndar bû û dih rojan êş û azareke zêde ji ber wan birînên xwe dikşand. Ta roja 22 mehê şehîd bû. Boyeyekê tevlî karwanên şehîdên Rêbaza Kurdiyetî û partî bû. Şehîdê serkirde Nesreddîn Birhik ango bavê Ala kesayetiyekî karîger û xwedî bandoreka mezin bû li ser civatê. Ta wê raddeyê ku li herêma Çilaxa ya bi ser dêrika Hemkova heger kêşeyeke civakî qewmî ba hewldanên çareserkirina wê ser negirtibane. Xelkê digot divê em berê xwe bidin bavê Ala. û gelek serpêhatî li deverê hene. Bavê Ala bi kesayetiya xwe ya bihêz xwedî roleke giring bû têde û karîbû bi kêmtirîn ziyan wan serpêhatiyên civakê çareser bike. Em dibêjin sîlah tê helê nake. Sîlah her nexweşiyê zêdetir kê, her dilêşayiyê zêdetir dike, em jî vê dibêjin. Ya dîtir herdem jî gomhor hevdû rûnê ew rast e. Yani em li hevdû behsên. Bajarê Qamişokê bajarên me ye. Bajarê Cêrikê bajarên me ye. Dişê xwe bina gulekê. Gulekê neşkênin. Bajarê Cêrikê de gulekê neşkênin. Sifekê nedirêyekî. Muessesekê hikûmetê neşewtinin. Muessesatên me ne. Lewma, heval, hogir, kesûkar û dostên bavên Ala. Herdem di civat û şevbêrkên xwe de behsa rol û kargeriya û valahiya ku şehîdê nemir serkirde Nesreddîn Birhik li dûvxwehiştiye dikin. Dikirin şede Ronaya da vejehumdur teş dergehe Şehid Agre neftaşı lağamu yekişi şevkavene Hezatar teş hareketiye berma şehid